Di demekê me anî ser ziman de demekê tarîtiyê de ronahî anî. Ji ber di dema rêber rêbertî rojbûna xwe de wek dibê hat dinyayê, em karin bêjin bi taybet gelê Kurd, bi taybet gelê ku dibin di bin desthilatdariyê de serhildanê gihatibûn destpêkirin û hatin xistin wek gelê Kurd. Desthilatdariya li ser me bi taybet li ser her çar parçeyê Kurdistanê, tinebûna gelê Kurd, helanbûna helandina gelê Kurd ji heme aliyê xwe de heger em bêjin ji aliyê ji aliyê welatparêzî de be, ji aliyê azadîxwaz de be, ji aliyê çandê de be, ji aliyê destkeftiyê me de be, ji aliyê turasê me de be, ji aliyê heme bi rengê hebûna me bi rastî di wê demê de em çûbûn bi balî tinebûnê de û her kesekî girabûbû jî ji xwe em her di nava mecazira de û di nava qetliama de em derbas dibûn û kesî ki dibêje ino ki xwedî li vî gelî derkeve û bi taybet xwedî li jinê derkeve mixabin yanî derneketibûn. Ji ber her serhildanê me rabûn û ketin, serhildanê me rabûn û ketin û her dewletê desthilatdar jî ji xwe bi taybet wek kurd ji xwe em qebûl jî nedikirin. Lê dema yanî di wê dema di wê dema tare taretiyê de jî yanî rê Rojbûna Rêber Apo di çarê Nîsanê de hatina Rêber Apo bi rastî belkî bû bû wek mîna tîrêjê rojê û da her kesî. Da her kesê gi tiyê azadgê bûn. Da her kesî ê gi ê gi li azadgê xwedî derdiketin. Da her kesî ê gi ê gi Di bin koletiyê de, di bin koletiyê, di bin taretiyê, di bin tunebûnê de, di bin hilandibûna sîstema desthilatdar de hatibûn perçiqandin, watî rêja da her kesî. Ji bo vêna jî yanî ne tenê belkî em dibêjin bi taybet gelê Kurd lê ema em karin bêjin Rêbertî her kesî ji bo xwe Rêbertî pejirandiye. Yanî ev tîrêjê rojê me got dan her kesî ne dan Kurda tenê. Her kesê azadî xwest va tîrêja da wana û hêdî hêdî li azadiya xwe geriyan û ne tenê dema ana dijî êg li azadiya xwe digerin êg tekoşînê dikin. Yanî em karin bêjin 100 salê pêşiya me dijî, 100 salê pêşiya me dijî wê her li ser felsefa Rêber Apo, wê her li ser proja Rêber Apo wê ji xwe re bipejirînin û wê xwe bi rêxistin bikin. Ji ber dema em dibêjin felsefa Rêber Apo, proja Rêber Apo yanî felsefakî, projakî em dibêjin belkî ana em em bi nav dikin eno proja netewa demokrat her kes ji bo xwe dipejirîne. Helbetê ji bo her kesî ye. Helbetê proja Rêber Apo, felsefa Rêber Apo dibêje heger kesik, heger şexsik li Cinûbê Ifrîqya jî di bin koletiyê de jiyan bike, em hazir in ku em her rûne azad bikin. Ne tenê em karin bêjin ji bo şoreşa di îro di hundirê Rojava de ya di hundirê Rojhilata Navîn de tenê Proja Rêber Apo, felsefa Rêber Apo ji bo tevahî mirovahiyê ye. Ji bo tevahî kesê me anî ser ziman kesê azadîxwaz e. Ji bo wêna jî yanî rojbûna Rêber Apo yanî em karin bêjin bi taybet wek jin tevahî jin Kurdê xwe, Erebê xwe, Xiristiyanê xwe fikrê wa çi be, felsefa wa çi be, dînê me çi be, ola me çi be û bi taybet wek hereketa jin Em her dibêjin rojbûna Rêber Apo rojbûna me ye, rojbûna tevahî jina ye. Ji ber kesayetê ku xwedî li jinê derket Rêber Apo ye. Ê ku xwest jinê azad bike Rêber Apo ye. Ê ku xwest jin lêgerînê ji bo kesayeta xwe bike. Li ser li ser asta cîhanî Rêber Apo ye. Êg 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 xwest ge em çawa hevjiyanek azad li kêleka hevdu em bi hev re jiyan bikin û em xwedî li xwe li kesayeta xwe wek jin derkevin û em xwedî li azatiya xwe derkevin, em tekoşînê ji bo azatiya xwe bikin. Yanî berî ge em dibêjin em ji bo gelê xwe bikin, em wek jin divê em ji bo azatiya xwe destpêkê em tekoşînê bikin, em dûr ji bo gelê xwe bikin. Heger em ne azad bin em nikarin ji bo gelê xwe jî tekoşînê bikin. Ji ber her ê ge destek da me û li kêleka me sekinî û xwedî li me derket, Rêber Apo yê. Ji bo vê na jî em her dem dibêjin rojbûna Rêber Apo, rojbûna mirovahiyê yê, rojbûna azadiyê ji koletiyê yê, rojbûna hebûna jin e, rojbûna me tevahî jina ye.